21 avdare roja Navrozê, cejna neteweyî ya gelê kir de, peyva Navrozê jî du kîteyan pêk tê, nû û roj, û tê wateya roja nû. Li gorî gelek jêderên dîrokî, ku duwê rojê de milletên mêdî ji zilm û sîtema Împeratoriya Aşûrî rizgar bûn û Împeratoriya xwe damezirandin 700 sal berî dîroka zayînê. Newroz di bîrawariya gelê kir de girêdayî efsaneya gava û ejdeha ye. Ku ejdeha kralekî sîtemkar bû, bi nexweşiyekê dikeve û dermanî wî rojane mejiyê du zarokan e. Û bo dermankirina wî leşkerên împeratoriyê rojane du zarokan dikujin. Efsane dibêje ku kawa bi karê xwe hesinkar bû û 6 zarokên wî bo ejdeha mîna gelek zarokên din bûne qurbanî. Tenê kurekî wî dimîne. Û da ku wî ji mirinê biparêze berî wî dide çiyê û wisa gelek ji millet weke wî kirin û zarokên xwe bi wî re şandin. Li wir gawa wan rahênan dike û dibine şervan nemêrxas û bi wan êrişî keleha ejdeha dike û wî dikuje. Û wisa dawiya zilm û sîtemê tîne her wiha rojeke nû dest pê dike. Û da millet bi tevahî bi vê lehengiyê bibihîze, gawa agir li jora kelehê gur dike û wisa agir bû sembola roja nû. Roja Newrozê. Li gorî gelek jêderên din ku Somerî bapîrên Kurdan ji hezarên salan ve vê rojê pîroz dikin û li cem wan ew girêdayî xwezayê ye. Ji ber ku di 21 avdarê de roj û şev dibine wek hev û wisa dirêjbûna rojê dest pê dike û ev tewateya koronahî êdî bi sertariyê dikeve û xêr û bêra xakê derdikeve. Ji wê navên mehan bi kurdî girêdayî xwezayê û demsalên wê ne. Her wiha hemû milletên arî Newrozê pîroz dikin, lê weke cejna destpêka buharê, ne weke cejneke neteweyî. Pîrozmendiya Newrozê li cem Kurdan taybet e, ku ew cejneke neteweyî ye û her sal li her çarparçeyên Kurdistanê û li derveyê wan jî Kurd bo vê herkeftina pîroz agirê Newrozê geş dikin û şahiyan li dar dixin. Îmad Kurdo, Orient News.